Dem baş û ez hevdarêm him baş bin, ez Erîka me û ev jî kanala me Japan bi Kurdî. Kanala me îro endamên we 30,000 şopîner derbas kir. Zor spas jî bo we hemûyan û yek bi yek spasêya we dikim. Û ku hûn niha li me temaşa dikin vîdeoya me like bikin û bi acibîne bibîne endamê Japan bi Kurdî ku malbata me ya Japonî û Kurdî mezin bibe û bi hevar malbata xwe re jî parve bikin. Vîdeoya me ya îro li ser xwarina Japoniyan ya di malê de Japonî çi dikin çi dixwin. Ji berê de te nas kirin ku xwarina di malên Japonan de du sê şekir û cûrê xwe hene wek birincî, masên sorkirî û keskayiya kirandî û li ber va xwarinan jî her tim tirşî û şorbaya mîso heye. Tiştên ku rojane tên xwarin ew birince Japonî loje tew kem du caran birince dixwin û li ber cî tiştên wek tofu, mîso û şoyu dixwin ên ku ji fasoliyê soya çêdibin. Lê ev rojan reng û cureyên xwarina Japoniyan pir birfireh bûye ji ber bandora welatên derdorê wek China, Hindistan, Ewropa û Amerîka li ser xwarina Japonê heye. Û ku hûn xwarina kîjan welatê bixwazê hûn dikarîn li Japonê bibînin. Xwarinên biyanî bi pîranî û bi taybet bi nav nîvşa ciwan de navdar e. Werin em lîsta xwarinên Japonî yek bi yek bi nav bikin. A yekemîn ew bîrînce tê gotin ku ev cî berî 3000 sal de Japonî bîrînce diçinin. Bîrîncî yek ji zeviyên her girîng e li Japonê wek genim li Kurdistanê. Tarîkek jî çendanî ye li vedere ew bîrînc e. Îro xwarina Japonî wek ya welatên din bûye û ji ber vê yeke bikaranîna bîrîncê sal bi sal kem dibe. Mînak di salê şestê de para her Japonekî digihîşte 110 kîlo ji bîrînce di salê de, lê îro hejmar derdora nîvî bûye. Ev yek ji hejmarên xwarînên serekî li Japon e û lîsta me hîn pir dirêj e. Ev jî bo îro, spas jî bo temaşekirina we, heviya min bin jî bo vîdeoyan din. Her çet bin ew bîrînce Japonî loje tem keo xwarina Japoniyan pir birfireh すいません。もう一回お願いします。あー。